Bernama Malgerok dem baş vê hefteyê em hatine Çelê li gundê Aşûtê. Aşûtê gundekî gelek mezin e, bi xwebatên xwe, bi pezxwedankirina xwe, bi xwezaya xwe dîmenekî gelek xweş nîşanî me dide. Em ê niha biçine berê ka berî de jin çi dikin, şivan çi dikin, bêrîwan çi dikin em bibînin. Qavet beşter abla. Te çawan baş e? Allah baş e elhamdulillah. Ji te razî bî geley memnûn. Bû te gelek zehmet nayê ne te hûn her ro têne lê ye pez doşin. Vê em ne. Welo Allah em zehmeta dibîne em îza dibînin em rêka erebê ne ta têre. Şino diya têtin. Have heyvek em ê piya tên û çin. Ew kengê tu tê berî? Ev heyveke. Ne ne yanî basê jiyana te dikim yanî. Çend sal e? Çend sal e? Ev 40 salek te heye. Ma bila 40 bî e. Ev wextê te zarok ez barim te hatiye ey. Wextê te hêj. Evet. Ama şolî dike. Belê min fam kir. Abla te çawan baş? Baş e, bi xêr hatî ser serê min ser çava. Ser çav neyşe. Ev hûn her ro ez barim danê rojê di danan hûn tên. Hûn vê pazê wextê hûn rêdikene vekî dê. Çiya. Şevê vê derê dimîne? Ne şevê çî te çiya. Tam şevê çiya dimîne? Rojê tê têre du dana doş. Du danan hûn doşin. Hûn rojê ji penîr çêdikin vekî. Em penîrê çêdikin em meşka dikin. Mesela te got ya 40 sala em dikin. 40 sala te got ya em 40 sala ez berî dikim. Ma bêje 40 salek de hem bêriye tê dikin. Sih bila sih bî. Hema sih sal pêşan he ferqayê ya nehe û hengê çi ye? Di ferqa hingê xweştir bû ji vî demî. Çawa? Xweştir bû ji vî demî zamanî û pazî û. Hingê ez kem her kes tenê bi pazê xwe debara xwe dikir. Tenê pazê. Belê. Belê nehe gelek. Şenî nema jiyara me serê pazî va çiya va va. Mesela çi ratibû ew nîne mam jî pîva vî pazî ve jiyara vî şivaniyê ve û vê evê ve. Heve jî dotî da. Çend pazê te hene? Ha? Çend pazê te hene? Çend pazê me çilek hosta de bi zor te. Te hemiyan xwe bi nas dike an? E. Tiştek mesela guhê van. Hem niyasin. Niyasin. Hem niyasin. E. Bexbiray hûn kengê bike? Bexbira? Piştî eydê yaşme ve. Piştî eydê. Piştî eyda Remezanê yaşme diken bexbira. Belê bexbir zêdetir jin zêdetir zilam dikin. E zilam dikin bexbira berxatînin û dibirin û paza sercê dikin û. Hûn çi dikin? Em zadî bo çê dikin û em çay bo çê dikin û. Maşallah. Fam kir. Ez gelek spas dikim ala Xwedê selametî. Ana me neşem gel te baxim ka tu biçekî basê beriyê bike. Ana dê çi bêjîtin ana jî ema em îzayê dikêşin û em zehmetê dibin û em jî têne vî şolî bo xwe hema ciyara me hemiya servî çend paskî û hema em jî borînin dev çi îbaretê hebî ya diborînin. Tu vê gundê da xwe didayî? E. Yani emrê te wê gundê derbas bûye. Ere wala emrê me li bê çoy û pîratiya min hete vî gundî û em ya li bêrê. Ne hewa tu emrê te jî mezin e tu mesela hêj berîtiyê dike yani cahilê nehe ciwanê nehe. Emrê min mezin e wala ev emrê biçikayî heta gavê ez bêrî me û ez li nav pazê û em ê li nav heywana û em ê li gunda û em ê li va çiya û em ha jiyara me ser va çiya û çiya çi jiyar dî me nîne hema ev ye bi xwedê hema xwe ye. Bilê berîtiyê hûn çi dikin yanî ser xebatê gundan bêjin. Em çi nakin çi şolê wê nîne û me çi. Biharê hûn pancar berhev dikin ez van bû penîr. Biharê em daçine pancar rî hikmetê nehêlan biçinê û emane bê hemî tişt û nehêlan biçin. Em dane ber topa û ne rê bo me çêkirin ne bo me çi şol kirin bo me çi nekir. Em amê kirine di vê korê de em ê astê kirîn. Em neçê niho biçin niho biçin. Erê bi Xwedê. Ama el her çemila gurmê ne tumê ne. Erê Xwedê. Ma dê ku ke hema dê ho bîte. Tana dinyayê îdara dinyayê dê ho bîte. Amê ku ke. Belê. Ben ana min piçekî behsa dawetê berê bike. Mesela te gotiye ez ev vê gundê de xwedî dayê me. Dawetê niha gelek ez bawerim î vek nebe gundê dawetê berê sanki hêj keyf bûn hêj heves bû. Xwedê keyfa berê xweştir bû ya vê gavê. Ya vê gavê hemî bi xem û xiyal û kul û derd û qehr û koban e. Heku berê gelek jiyara berê gelek xweş bû. Erê Xwedê. Erê bi Xwedê em çanda daweta em li dewara sor bû nod bû tîlîka me hop hopa me jinka bû. Erê Xwedê. Belê temaşevanên hêja bernama me didome niha jî berîvanek li rex min e em li ser bêriyê biaxivin. Merhaba abla. Merhaba. Nav xêrê de be çan baş. Baş e ser çavan. Hûn jî bi xêr hatin. Nav xêrê de be. Niha hûn pazı didoşin. Belê em pazı didoşin. Çekî çi me behsa bêrîvantiyê bike, bêriyê bike? Em hema wisa heyata me em tên pazı didoşin, bizina didoşin. Bene mali, kene penîr, kene mast. Em spêdê tên, êvarê tên. Niha wextê zistan xilas dibe hêdî hêdî bihar dest pê dike. Wesa. Hûn pazê xwe rê dikin êdî. Em rê dikin çiyay tê dive şivanê digirin tê be bêrê doşin. Gawa havîn xelas bû em ben malê xwe dane dikin hêdî. Çiyay diben. Hûn rojê du danan ez barim. Em rojê du dana tên. Hûn rojê di danan tên rojê çend lître hema şîr derdikeve? Şîr balê pazî ye. Te çend paz hebî tu gorê hindê. Hinde paz heye gele şîr e hindek heye piçe şîr heye. Meselê min belke 5 lître bin. Rojê 5 lître? E rojê 5 lître derdikevin yê min xwe. Te çi lê dikeve şîr? Ez roj dikem penîr, roj dikem mast hema wisa. Hûn vê panîrê zû diben hanî hûn. Em dixin vîdona heta çêdibit. Û paşê carê dî dikene di vîdonê dî de ayrı radikin bo zistanê. Yê hebîtin firoşî yê nebît bi xwe radikin. Hûn belê payîzê difiroşin ez barim. Payîz. Nihe hûn na. Nihe jî difiroşin. Yê zêde hewê nihe jî difiroşin. Belê ez barim panîrê taze gelek tam nîne wextê piçekê. Em taze çêdikin payîzê difiroşin. Payîzê difiroşin. Hûn penîrê çawa çêdikin hûn disa ez barim pancar mancar hûn belê. Em pancar dikin nav de giya dikin nav. Bêne giyekî hin dirij dikene nav, bê zayê dikene nav, bîkê dikene nav. Hema was. Kerewse çiyê dikene nav. Hûn bilê mast û penîr hûn çi çê dikin? Çawa? Şîrê. Mast şîrê mastî xwe lê dikin bid mast. Rûn naçêkin? Rûnî jî em çê dikin. Em çê dikin kene meşka, bîte rûn. He meşk hûn meşkê hûn kî derê çê dikin? Meşkê em mal çê dikin ê ceyranê ne. Yê berê destan. Nîne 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 em ceyranê çê dikin. Kengê ve? Kengî ve rojê du cara em carekî meşkê jî dikin. Wasa. Bîte rûn, bîte dew. Belê berî tiyê mesela tu çi dike mala xwe de jiyanek te çawa heye çend biçîkê te henin kengê ve tu lê tu jî. Ez hema ve min şî kiriye me her tên bêrê min pênc biçûk hene ez şolê xwe yê malê jî dikem tê me bêrê jî çima malê yemekê xwe çê dikem carê dî tên bêrê ve şev çima mal hema Niha cihê berê piçekê dûr e wexto Em erebê ve tên me erebe bi xwe girtiye em tên wey dî çi avantajê me dî nînin yanî îmkanê me gele nînin. Ez bawerim ew şolên paze falan fîlanê gelek zêdetir jin dikin mêrê. Bele zêde jin ser sekinin. Wasa şivanetî zalam dikin. Tenê şivantiyê zalam. Şivantî yê di hemî bêtî. Te nav bêje bo çi yanî ew? Bo çi ye? Wala nizam ma her wesa ye. Belkî bavê me ve bûnin em jî tu ne. Dayê bavê me jî wisa bûne yê berê de jî berê de wisa hatiye. Lê gavê jî we ye. Hindek nakin hindekî dikin yanî wesa yanî. Jinik her bindest in gerçî. Tiştekî rastî ye. Yanî baş e heyata me vê gavê. Yanî bindestiyek heye belê hûn jî wek. Borin. Em tê de diborin em nakêne siqintu bixwe. Qavet beşderim ama. Kerem ke. Çarm baş e. Wallah baş e mama Xwedê emrê te dirêj ke ser çavê mamê xwe Xwedê biheştî me nede te. Serçav neyşe. Niha we te heyê bex dibiri bo çi dibiri? Xwedê hema em jê ve çend birin û em hewce binê em ê kine dilhêf û doşe em ne hewce binê em ê firoşin. Erê wala. Bo çi faydeya bo berxê heye bo pazı? Bo fayde bo pazı lê şêwî hîn bî tavînê germ e ji ber hindê bo ma bo pazı bo hindê baş e. Eh. Hûn her sal dikin, salê çend caran hûn dikin dibirin? Salê salê zibrite salê heta salê vê hey vê heyva biharê em nabirin dê carekê salê carekê dibirin. Belê. Bilê vê heye gundê tu çi dike mamo yanî jiyana te ya rojane? Me ya gundê hema ve ye me vî pazî ve çi şol kes me nîne. Hema ji va çiya re hema îdara xwe dikin hema ve. Te tu çi ber pazê an? Xwedê şivanê li ber û em ê li ber hema îdara xwe dikin. Çend pazê te hene? Yê min? Yê min 300 pazê min heye. Te van pazan te bi xwe bi xwe vê dike an yê piçikê te hene alîkariya te bikin? Ji Xwedê ha be ew zala me heye kurê min e û me biçûkê te û em xwe jî harîkariya me alem jî em şivana dikin harîkariya me bikin. Berê de hûn pê pazê ve hûn xwe xwe dan dikin. Wextê te ciwan ve çi dikir? Erê ev Xwedê em dan heta bi vê ha şol kes bê me be. Erê wan. Wextê hûn ve wextê te ciwan wextê hêj berê de yanî şola we yekê cuda çi nebû an me nehe nakin ciwanî nehe nakin? Ne hema şolê me berê de were em ev kevir kaşene çi cihê jiyarê xweş nîne. Xwedê hema ev e em hema xwe pê mijûl dikin. Çi cara xweş nîne. Hema ev e şolê me. Hawînê hûn pê pazê xwe giyo dikin, zistanê hûn çi dikin? Zistanê jî eyn dûn hêda malfî dûn û heliza û giyay û û em bi dirûn û denê hema mal xwe dan dikin. Niha çend pazê te mayîne tu? Vê gavê payîne birî. Yê birî vê gavê min ê birî xelas. Hema du mehê maye hêdî hemî me yê birî. Her roj hinekan dibire an rojekî de te hemiyan geliyê? Xwedê me palhe tîne anê em du roja hema du roja hemî dibirin. Pala em tînin. Ê ev te tinê yên vînakî. Ev ev ez hema ev her ev ber pala mayne ez hema bi mayka wat birim. Ê baş e ez gelek spas dikim qewet beşdar. Divît Xwedê emrê te dirêj ke. Çiyayê me berf lê maye, darê şîlan lê gul daye. Çiyayê me berf lê maye, darê şîlan lê gul daye. Min lê te baxên girtine, îro çolê kes nemaye. Min lê te baxên girtine, îro çolê kes nemaye. Lo lo dilo lo lo dilo bêje bêje reben dilo. Lo lo dilo lo lo dilo Bêje bêje reben dilo Çima ji boy keçka xelkê ez dikişînim derd û kulo Çima ji boy rinda xelkê. Ez dikişînim derdo kulo. Ne zivistan ne buhar e, berf dibare çiqas sar e. Ne zivistan ne buhar e, berf dibare çiqas sar e. Min yara xwe winda kiriye, derdêm bûye 100,000 e. Min yara xwe winda kiriye, derdêm bûye 100,000. Bel temaşevanên hêja niha ji dayika Şîrin rex min e tê bi me biçekê behsa berê bike. Merhaba ana çawanî baş î? Wellahî me dê ku bêjim dayê me ev kehaniye kehaniyên me dixweşin, av û deravên me dixweşin. Bav û bapîrên me hatîne vêrê û em jî hatîne şûna wan vêrê û em jî pezî doşin û em jî hema şolê me jî ev ye û şolê me jî ye heywanî ye û em mam pezî xwe dane dikin û palehiyê dikin û ev e şolê me dayê mamê ku ke. Belê. Pez çend cira pez hene yanî? Pez me? Erê. Min ema o nêzîkî dehekayê hey. Belê. Melê dehekê hey. Em ê doşin û em bi xwe ser û berê dikin û em ê Niha bizin heye yê jî Ne ne hema yên min bizinin. Yê te bizinin? Eh hema bizinin dayê deh bizinekin eh. Belê. Ez barim bizin hêj zehmet e. Ne wala bizin jî sanahiye dayê bizin jî baş doşe baş e eh. Ma belê. Belê. Erê wala ma ev ye. Ma em vî şolî dikin û ev e gundê me ye xweş e û kehaniyên me dixweşin û Berê em çone zozana êdî em naçin em ma vêcan mîne li ser va kehaniyê dixweş û tazîne û em mîne ser va kehaniyê dixweş. Belê. Dayê nehe te hêjta ji me biçekî gel te axivî te basê dawetan dike dawetê berê. Dawetê me berê me dawetê dixwe dengî digotin me ev ewe netînan qemere filan me ne hema me dengî digotin me dawetê xwe dengî dikirin û Bûka we ça tîna mesela? Me bûka xwe me bûka xwe tîna me dêna pişt perdê û me perdek veda dêna pişt perdê û me ho netibire zeviyê û açix netkir û heme ho dikire day. Ser hespê bû? Belê me li dewara stûarê dikirin me tînane derê xanî û zava diço serbanî û digot bûk naçîte jor û wala Axif serî da dikir û heta ço jor û Ama ew bû day. Yani li gor te dawetê berê xweş nan neha. Dawetê berê xweştir bûn dayê. Xwedê yê dengî xweştir bûn. Dua digot dua vedigêra dayê. Dawetê berê xweştir bûn. Belê. Dayê nehe emrê te jî mezin e, Xwedê selametî jî bide. Nehe neviyê te hene, zarokê te hene. Neviyê te min bûkê te min kurê te min zalamê min saxe. Yani nişê biçikê xwe de eyalê xwe de. Erê min şîrê xwe da biçikê xwe dayê min yê dî ne dayê car. Ne ne dibêjim yani Ew mesela tu pas xwe dikê tu dizanî mesela çîwan tî çawa ye, bêrî tî çawa ye. Ya bi yê cîwanê nehe nizanin, cehilê nehe nizanin. Belê wala cehil jî zan, nebe hemî cehil in hatîn. Ha tu nişê de an ne tu. Tu nişê de an. Ev xwe nîşa xwe den daye ve ne ew zamane, ev xwe xwe zane ve ne ew zamane daye, ev xwe zanin e. Ev xwe zanin daye ê wala. Ma ev ye. Ma axivnên me ev ne çi dînî ne. Ya mesela gund da zê em dizanin gund berê her tiştê xwe xwe bi xwe çê dikirin. Erê wala bi xwe hemî tiştê xwe dikir. Birinc dikirin, germokê dikirin, dexil dikir, palehî dikir, dayê me ev şolê ziraetê dikir. Evê dî me ev şolê bi xwe dikirin. Erê wala. Mesela cilkê xwe jî. Me xwe pazê xwe xwe dihane dikir. Belê. Me xwe pazê xwe xwe dihane dikir, me spiyatê xwe, penîrê xwe. Hiriya xwe, mûyê xwe, me bo xwe difirot, me xwe pê xwe dan. Mesela me hiriyê me çi çi lê dikir? Hirî dibir dikire nivîn. Bir hirî dikire nivîn. Yê bizina jî dikire kîn û veda, dibire zozana veda. Ha ya bizina nav te hirî? Ne, nivîn. Ew dikire kîn, me dibire zozana veda. Belê. Yê bizina tin dikene kîn? E, dikire kîn. Yê dî hirî jî dikire doşe, dikire lihêv, dikire balgeh. Belê. Ew berik henin ya berikin? Beri etkine, berikine, mehfûr û dikine û xesên me diristin û reng dikirin û dikine Ve vê çawa çê dikir? Bi çekî behsa yê kir. Ve vê çawa çê dikir? Yani ve berikan çawa çê dikir? Ve Berik? Erê. Berik me rîşe xwe dirist û reng dikir û xesên me dikirin, me nedikirin, ne zamanê me bû. Tê te bîra te yani? E, e. Wela tê te bîra me ha xesa me bi xwe berkeke me vê gavê al mal. Aha wê xwe dikir û ez ez çome ser min nezanî bikem ew ê dikir. Rengan we çawa derdixist? Me renga me axkit kirî û jinka tîna reng dikir dikire mencela û. Û reng dikir û çê dikir û yê sor cida û yê şîn cida û yê zer cida û ma aha ho. Belê niha berikan gelek nav çêkir. Yani êdî ha kirin hazir dikirin. Ew yê hewe hazir dikirin da yê me zamanê me ywe bû. Belê. Xwedê zamanê me ywe bû da yê erê wala ma eve ye. Belê tamam ana ez gelek spas dikim pê me destê te. Ser çavên min ser serê min ser çavên ser çavên min da. Merhaba ser çava xêr û silametîn jî gelek xêr hatin ser çava hatin ser serê me hatin. Gelek spas Xêr û silame. Ana te jî hêj te pazê xwe do te şîrê xwe rakir. Belê. Niha veva xilas bû hûnê beşna mal êdî hêj hûnê mal de çi bike? Xwe demê me pazê xwe do biznê xwe do demê bena mal şîrê xwe xalî ken kene penîr û kene ew êdî û ser û berken çêken û dest avêne fitara xwe çêkirinê. Belê. Fitara xwe çêken û piştî hingê cayê demê ne vebêr. Belê. Ana nehe me hêjta ji gel te axift. Belê. Ew te ana jî hêjta behs kir dawetê ve yê berê. Mesela cil û bergan bigire fistan kirasê ve yê bûkan. Me berê cil û berg înan hema kiras û semilên me bûn û eynî hema şî vê gavê pişbên kir pişta me bû ev şalê zalan vê gavê tavne pişta xwe ev pişta me bû. Vê gavê no dersokên me jî ne eve bûn cemedanî bû. Belê. Ez cemedaniyên me. Belê belê cemedanî. Em me dikirine serê xwe herek ji me cida û bûkêt xwe jî eynî me poşî bo girê da dahwetê bi xwe de poşî hebû. Belê. Poşî hebûn bo bûkê jî poşî girê dan û em çone ewê Dua digot dua verdigî reheta em ta neyê gava tî na derê malê jî da zavay bene serbanî da vê bûk nayê nayê te xwarê. Bo çi tiştekî wisa dike yanî? Bo keyfê. Ha. Bo keyfê. Evet berê zamanê berê bû we bû. Belê. Tîna yê jê tan mesele jê ta pare bi serî da dike ev parê tûr. Çêdikir nû bi serî da dike yê jê nehatibe axir bi serî da dike. Belê. Û ji nû dît bir gida bên dê bîn nexweş hestî bene ji. Belê. A yeho bo xişkê. Belê. Ana nehe em piçek ji nav gund em geriyan gelek zêdetir ez barim çandinî nîne. Em ne xwedê nîne çandin manê neşîn bike. Belê. Neşê ne çandinê bike ne cû berco hene ne av û dirav hene şibî berê berê birincit kirin biharet kirin ribaset kirin. Birinc ve çat kir? Birinc hema birinc bo tîna dike herî dike zevî û kirine mişar û ewê. Birinc gelek zêdetir cihê gelek av. Bêjin ya. Ehe gerê te avê bû, mişara avê bû, yê dewam ava tê bû, heke av tê jê çik biba hişk dibî. Ha cihê vê ter nebît. Ne hişk dibî. Ya eley ter bî. Gelek gelek ter. Ev ema viya dewam gera avê bî. Belê. Tîna dikir wek me birinc dikirin, me germokî dikirin, ribase dikirin, biharet dikirin, her tiştekî dikirin. Xelkê jiyana wan ser hinde bû. Yê kêm hey zamanê berê dinya hinde boş nebû mesela. Kêm hey mala kêm hey. 100 mih hebûn, 50 mih hebûn. Jiyara xwe pazê xwe xudan. Vê gavê no ham neşên hey ji me ça bizna xudan ke me ke me her gunde gundê kulê ke feqîr. Neşên, neşên bene zozan. Eyro hema aye o ya xişke. Hêşta vê digotin havînê ez barim hênîke gundê ve zistanê jî germ e yani gelek şibe derdorê. Xwedê ez havînê jî hema aha havînê hema aha germa me ye hoye. Aha hoye. Ne sar e ne germ hema normal e. Eyro. Û zor zivistanê bes zivistanê ne xwedê zêde sal e. Zêde sal e. Eve çend sal bi qey befir ne ta tev sal e zêde befir. Gêrek jî bî zamanê berê hin tat. Belê. Eyrola. Bes dîsa elhemdulillah şikir ji Xwedê. Xwedê di ala vê xînê bi sekinînî înşallah Xwedê çêketin û bi xatira pêxemberî em barişê dixwazin û em ewê dixwazin û her roj hezar car şikir û ma gunehe hem ji me jî têne kuştinê hem ji wa jî têne kuştinê gunehe ji Xwedê ve. Xwedê we negotiye. Ma bo çi de hoke ne. Xwaza me hema yekek. Ez gelek spas dikim. Eyvallah spasiya te dikim, teşekkür dikim. Gelek xêr hîn jî hatin ser serê me hatin ser çavan hatin. Gelek spas. Bel temaşevanên hêja bernama me didome niha em hatine bêrî zozanan ber me de çemek heye dayikek nihe rexme rûniştiye pezê xwe doşiye nihe em gel vê biaxivin. Merhaba ana çawnê baş e? Baş e bi xêr hatin ser çavan hûn baş bin hûn bi xêr hatin. Ser çawnê şe gelek spas. Ana te nihe te şîrê xwe te ez bar min vekir. Şêrê xwe vala kir min parzinî em ê ben kene penîr em ê kene penîr û em ê kene me ji doşin xwe nû ve cihê me ye cihê bav bapîrên me ye jiyara mal ser pazê xwe dan kirine û heywanî û nema ev. Berê de ser pazê tinê. Me ji berê were de ser pazê em verê pazê xwe dan dikin em çona zozana berê hêdî nehêle em çina zozana. Yanî zozanê berê wisa bû ez barim yanî Hûn te çûn bi mehan hûn nedihatin. Em biharê çûn heta payîzan payîzê dihatin. Konên xwe vedan. Me kûn vedan, me çadir vedan, me xweza xwe dibire wêrê. Em heta payîzan man li wêrê payîzê me spiyatê xwe rê çarê xwe me tîne em tane gundî jî ara me li ser hindê bû. Xwez berx difirotin, xwez difirot, yê stawr difirot. Vê gavê çi şol çi nîne, nehêle em çine zozana, rêkên me nedixweşin. Rêka erebê neşte zozanên me, nahêlin me ev. Berê hûn bi pêyan diçine zozanan bê hespê an hem bi erebê? Dewara çûn em piya çûn. Erebe nebû rêka erebê neşte zozanên me. Yanî piçûkatî wextê tu hêj zarok tê te bîra te wextê gel dayika xwe. Gel dayika xwe çûn em piya çûn me tiştê xwe li dewara dikirin me dibirûn em siwar dibûn de cem de cem piya çûn em çûna zozanan. Hem biya van rojan dike an? Xwedê biya va roja ma de çi bêjim ma vê gavê hoye jiyana me hêdî nehêle em çina zozana rêbarên me nînin cad naçite wêrê neşî berê hêdî kes neşê bi dewara biçî nahêlin em palehiyê bikin her tiştekî me hatiye ser kiryarê. Çandinî heye? Çandinî heke yî bi xwe zeveke bacanka bike zêdetir nîne berdêre mala xwe bi xwe ne eyan li xwe wekî dî nîne çi jiyar nîne fabrîqe nîne çi şol çi nîne. Ez barim gundê herî mezin van derdoran ev gund e, gundê Aşûtê. Ev gundê Aşûtê ye, gundekî xweş e, mezin e. Ema cehd nîne, rêbarên me digirtîne. Em neşin pazê xwe bena zozana derbêxin. Hema ve memnûn hûn bi xêr hatin. Ez gelek spas dikim. Merhaba ana çavni baş e? Merheba ser serêm ser çavêm gele bi xêr hatî spas. Ser çavne îşe em çin te nas bikin biçekî behsa xwe bikin. Kerem kin. Gele bi xêr hatin. Navê te çi ye? Navê min Eyşe. Dayika Eyşe mesela te rojane çi şolê dike, te çi îşê dike, çi dike? Xwedê roja ez şol dikem ez bêrî me, ez spêdê rabim ez tême bêrê. Ez bêra xwe dikem ez çima mal ez hevîrî dikem ez nanî pêjim ez ê cayê dî êvarê tême ve bêrê. Roja ez nanî nepêjim em bi xwe şixul in em şol dikin. Eyalê xwe xudan dikin. Çend eyalê te hene? Xwedê heşt eyalê min hene. Min kiçikekê xwe daye şû. Du kurên min jî ne li mal in, ne jî karê wan li çiyayê heye. Ê Xwedê vê dî jî min bi xwe xudan dikim, berê xwe dêm ez hêdî hêdî ewa wa dikim. Ewe çend sal e tu vê gundî ye? Ewe seh sal e ez li vê gundî me. Berê kijan gundî bû? Berê ez li gundê heye Serê Spî bû. Serê Spî. Ev gunde navê Aştê ye. Aştê navê xwe ji ku werdigire? Navê xwe? Mesela ku? Yanî aşûtê ez barim berf e an jî çi ye? Berf e. Çawa bû? Aşûtê gele berf lê têtin. Berf e. Zivistanê gele berf li vêrê têtin. Sê çar meha berf li têtin. Piştî piştî zivistanê hûn çi dikin? Mesela berfirê ve heliya. Piştî zivistanê gava berfir heliya biharê em çine bi xwe gil û giyay em çine çiyay pancer rîtîn em çine rêvasa. Çend cêra pancer hûn berhev dikin û bo çi? Em bo xwedê em bo pênîrî berhev dikin em bo xwarinê hema berhev dikin hindek tînin bi xwe difiroşin. Çi çend cure giya hene? Sê çar çeşîtê giyayê hene. Çar çeşîtê giyayê hene em dikin. Êk mend e, êk engir in, êk çevr e, êk siya ye, bêza ye. Em va giya dikin û em tînin û em çê dikin û em zivistanê dixwanin bi dene eyalê xwe. Heta kengî wan pa nehe jî maye panc. E, erdê kevî lê hebîtin dola ber keviya maye. Cihê kevir henin. E, cihê kevî lê hey. Kevî berfrê. Vê gavê heye li wêrê giya. Mewdê şêt kete li wêrê. E. Piştre peve pancerê xwe berhew kir ve bizistanê jî tije kir falan piştre. Xwedê piştre bîta payîz bîta zivistan befir têtin em bijî em heywanê xwe danidikin em. Bizin berx. Em bizina xwe danidikin pazê xwe danidikin e. Yê ez barim yê te tenê bizin erê. Yê me ma tenê bizinê min du meh jê tên. Belê bizin hêj zehmet e an gor berxan. Walla na walla bizinî bi zehmettir e ji pazê. Xwedê. Zehmetiya çi ye? Xwedê zehmetiya me pazî tena ye pazî xweş e pazî miamlet xweş e bizin ne miamlet xweş e. Şîrê pazî jî xweştir e. Ne em ez wek dizanim ya bizinê hêj xweş e. Ya. Û zêdetir jî payîzê wextê êdî wextê heke ji em kewna payîzê hingî şîrê bizinan gelek xweş têt mastê jî. Hingî şîrê bizina tîrê dibît xweş dibîtin e. Tîr te bît ber hindê hêj. E tîrê dibîtin e. Mastê payîzê gelek xweş dibîtin şîr tîrê dibîtin. Mesela bilê mesela xebatê karê gundan mesela Tu ez bûm hîç tu piçûk bû te zewicî. Erê xwedê ez biçûk bûm ez zewicîm. Xwedê karê gunda ma nema karê gunda ma ev e bêre û çûna pancarî ye û bi xwe bacanka bikin bi xwe şol dikin. Ma karê gunda. Wextê te hat liya tu piçûk bû mesela tu Wextê sadî me bêrê ez ê biçûk bûm min çi ji şûkê ne fahm nedikir min nezanî ka şûkê ne ku e ka Min bo çi şûtiye ka min bo çi ben fahm nedikir. Min digot min çi şindê fahm nedikir ez gelek. Ji te ji nepirsîn anî? No. Erê Xwedê. Belê niha hêj yanî guheriye. E e vê gavê guheriye vê gavê za mezin bûm anî zaten eyalê min hene. Keçek te jî zewiciye. Keçek zewiciye e. Min neviyeka hey. Belê Xweda bi te pêl tê nîşan. Razî. Yanî ez dixwazim enî sibçekê mesela berê jin çawa bû nehe çawa ye yanî ew. Xwedê jin berê gele ye bin dest bû. Jin ne ye azad bû. Vê gavê no vê gavê jin azad e vê gavê jin jin şêt awa xwe biket berevaniya xwe biketin ya bi devo azman e ya bi axiftin e ya berê no. Bêre hema bî kêla bûn hema zalamî ku got baye hema biya ba ya we ba vê gavê ne ya we ye. Ey Xwedê. Yani nehe jî kiçikê te wisa mezin dibin. Kiçikê min ne vê gavê baş e ma keyfa dile xwe ne hez ke dê ku ken e ne şibî bêrê ye ne şibî zamanê bêrê ne wekî zamanê me ye. Zamanê me me çi fahm nedikir me çi ji dinyayê fahm nedikir. Belê bêrê gela xweş bû. Jiyana gund xweş bû. Jiyana berê gela xweş bû, jiyana gunda xweş bû. Tirsa vê dinyayê çi tirs û ew nebû. Vê gavê no, vê gavê gele tirsa vê kuştinê, vê nexweşiyê berbû dinyayê gele nexweşî ye. Ew niha eva çi ye tu çêdike? Bo kê çêdike? Eve patîk ez çêdikim. Ez de bo cihêza kiçika xwe çêdikim. Min a daye şû. Piştî sê çend mehê dî belkê biben bo cihêza wê ez de çêdikim. Mesela bo cihêza bûkan me em dizanin gelek tişt çêdikin. Patîkan çêdikin, Fîstanan dikirin. Ev doxîna çêdikin. Va tiştê to bo cihêzê kiça çêdikin e. Berê de jî wisa bû an ev. No berê de ne wisa bû. Berê ça bû mesela berê wextê bûkek. Gava bûkek tîna hema gorey pê çêbûnek hema alba bi gorey pê çêbûna xwe tiştek dabayê tîna. Ne şibî vê gavê ne wekî vê gavê. Mesela day dayika min got wextê me dahat ke tenê de fîstan kena ber me de Ez Zaten wexta ez jî îna çi cihêz û çi tişt min ne îna bû bes destekî fîstana bo min kerî bû ama ew ber min. Ma zû îna bûm ne wekî vê gavê ye. Bûkên nehe cihêzên nehe cihêzê bûkên nehe ma cihêza xwe timam li der her dem koma çin cuda bin maleke mal li digel xwe dibin. Ne wekî berê ne. Belê berê de bûke bi hata bena te hatine na mal. Yani cuda bûn falan çi nebû. Tiştê we nebû. Yê vê gavê gava şû kir hema gava çû vê tema cuda bibîtin. Ew tiştê taze taze te nav Kurdan yanî berê de heta hatine nav mal. Berê zaten aha eve çend sal e eve sê sal e min ez şûkiriya cida nebûm ez hema zaten nav malê rabûm. Ez li nav malê rabûm e cida nebûm heta zalomê min hewî jî bû ser min hatû. Ez dev xezû xezûrê dixwe bûm dev tiyê dixwe bûm. Ez cida Piştre gelek piştre tu cida bûyî. Ez? Ez hema îca cida nebûme. Xwedê. Ez hema li dev xezû xezûrê dixwe bûm hema heta heta vê gav. Ez cida nebûm. Belê temaşevanên hêja em hatina dawiya bernama xwe. Vê hefteyê em hatibûn gundê Çelê li Aşûtiyê. Li Aşûtiyê em hatibûna bêriyê li gel bêrîvanan, li gel şivanan li ser jiyana gundê li ser bêriyê, li ser pezxwedankirinê em axivîn. Heta bernameyek din bimînin xêr û xweşî de dem baş.